Mijareke din heye gelekî girîng e. Çi ye? Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û Hêzên Asayîşa Rêveberiya Xweser ji 25 meha borî ve, meha heştan ve heta heftê vê mehê operasyonek li nava kampa Holê û şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê darxistin. Mesele ne ev e, meseleyeke din e. Çi ye ew mesele? Piştî wê operasyonê asayîşê daxuyaniyek belav kir. Tê de got, Rêkxistina Bihar ku rêkxistineke NGO ye yanî rêkxistineke alîkariyên mafên mirovan dike, pere derbasî nava kampa Holê kirine, ji pere ji malbatên DAIŞ'ê re şandine û wê rêkxistina Bihar xwestiye malbatên DAIŞ'ê ji kampa Holê derxîne. Rêxistina Bihar jî dibêje tiştê ku asayîşê û HSD'ê gotine ne rast e. Dibêje rêxistina me ne berê ne jî niha di kampa Holê de kar nekiriye û muhleta kar jî nexwestiye û tu karmendekî rêxistina Bihar li nava kampê kar nake. Dibêje ev tohmetên ku tên kirin em Wan tohmetan yên asayîşê bi temamî red dikin. Me çek û pere derbasî nava kampa Holê nekirine. Me endamên DAIŞ'ê jî ji wê kampê dernexistine. Ev rêkxistina Bihar dibêje. Her wiha diyar dike ku ev tohmet jiyana karmendên rêkxistinên civaka sivîl dixe xeterê û astengiyan li pêşiya gihandina alîkariyan çêdike. Dibêje em pabendî bingehên karê mirovî û rêkar û tedbîrên karê hevbeş in. Yên di navbera rêkxistinên mirovî û desthilatên xwecihî de bi Ofîsa Kar û Barên Mirovî li UN e ew hat ji aliyê UN ve hatiye danîn. Em karmendên yan jî em û karmendên me pabendî bingehên mirovî û bêalîbûn û serbixwebûnê ne. Îstîqlaliyeta me heye dibêje, daxwazê ji rêkxistinên mirovî yên xwecihî, mehellî, navdewletî û platforma hevrêziyê li bakurê rojhilatê Sûriyê dike ku piştgiriya helwesta rêkxistina bihar bikin. Ev rêkxistina bihar ku em ji we re behs dikin çi rêkxistin e? Profayla wê ji we re dibêjim. Ew di sala 2012 de li Helebê hatiye avakirin. Sala 2014 navenda xwe ya sereke li Dîlokê li Eyntabê ava kiriye. Sala 2017 ofîsa xwe li Hewlêrê vekiriye. Li parêzgehên Hesekê, Reqqa, Dêrezor û Helebê kar dike. Ajansên ser bi UN ve alîkariya wê dikin. Wezaretên Derve yên Amerîka, Fransa û rêkxistinên NGO yên Amerîkî û Ewropî jî piştgiriya rêkxistina Bihar dikin. Doktor Şervan Îbiş, rêveberê rêkxistina Bihar ji Dîlokê li gel min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Asayîşê rêkxistina we di daxuyaniya xwe de bi nav kir, goya we pere şandine nava kampa Hol û alîkariya malbatên DAIŞ'ê kiriye we hewl daye yan jî xwestiye malbatên DAIŞ'ê ji kampa Hol derxin derve. Hûn jî dibêjin ne rast e ev yeka. Sebeb çi ye ku asayîş û û HSD behsa we dike bi vî awayî? Spas kak Dilbixwîn ji pirsê te re. Bi xwe ew daxuyanê derketî ne tenê gotinê yanî ne tenê anîne ziman bihar wan gotî grûpên grûpek ji rêxistina ji NGOs vê alîkariya kirî û yek jê bihar e. Çima bihar? Em ji zû de kar dikin, em ji zû de hene, profîlê me bilind e, em nêzîkî xelkê ne li hundir. Lê ne bihar tenê divê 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 daxuyanê de hatî gotin û em jî dipirsin yanî vê vê daxuyanê derketî ku civaka sivîl dikê rîskê wek hûn zanin rewş li hundir gelkî xirab e. Ew vê vê îtîhamatna vê gotina werin gotin li ser rêxistina û civaka sivîl evaya tiştekî gelekî rîsk e li ser bihar jî û li ser hevalê me di rêxistinên dî de jî yanî ne tenê ser bihar hatî gotin. Baş e. We hûn neçûne kampa hol kek Şervan? Yanî we li kampa hol kar nekiriye? Mixabin li hundir rewş ne baş e. Em dixwazin di dilê me de her ciyekî alîkarî gerek bê em pêgînin lê di planê me de heya ana em negihîştine kampa holê. Ne me xwestî em yanî destûr bixwazin em derbas bin û me ti kar lê nekirî û ne li herêmê derdorê kampa Holê. Yanî ev wek rêxistina bihar tune. Aha, ev ev tohmeta ku hatiye ser we gelekî giran e yanî we pere şandine ji çekdarê DAIŞ'ê re, we xwestiye çekdarên DAIŞ'ê û malbatên wan ji kampa Holê birevînin. Hûn li ser vê bi rêveberiya xweser re, asayîşê re ketin pêwendî we hewl da vê pirsgirêkê çareser bikin yan jî bi kêmarî ji wan fêm bikin. Sebeb çi ye ku navê we anî, bi taybetî hûn bi nav kirin? Belê, belê, spas. Xayê me bi rengî em kar dikin, em bi koordinasyon bi UN re kar dikin. Ewana yanî di bin mezaleyê wan de em kar dikin û bi rengekî profesyonel û prensîpl jî hene ke em kê çawa di rewşê wanî de kar bikin. Li hundir di vê rewşê şer heye û rewş ne baş e. Em pirsîne hevalê di me yê li hundir û têkilî çêkirine bi kesid medenî di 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 rêveberiyê de bi kesid eskerî di rêveberiyê de di kesid berpirsiyar ser kampa holê li ser rêxistina disekinin û li dervayî Rojava jî em di têkiliyê de ne. Heya naka kesî negotî ji me re ev raport di heqî we de rast e. Ewana jî gotinê ji me re dibêjin dibê em jî ecayîb mane çûna vî we hatî vê raporê û em hîne di di behsê de ne û di lêkolînê de ne. Me bersivê dawî me nestandî yanî. Baş e. Karê we çi warî de ye Doktor Şervan? Yanî meselen hûn çi pêşkêşî xelkê dikin? Belê. Em ji deh sala de kar dikin. Karî me li Bakurî Sûriyê, li Rojava û dervayê Rojava heye. Em di hemî astê alîkarî gerek de em kar dikin. Yanî di alî tenduristiyê de nexweşxanê me hene, di polîklînîk hene, em xelkê derman dikin di zêdetirî bajarkî de, di zêdetirî ciyekê de em karinê dikin di alî xwarin û vexwarinê de, yanî em xwarinê bela dikin, em projeyê zîraetê em destek didinê alîkarî didin, em bi sedan kampan li hundirî Sûriyê li Bakur em avê li wan dera belav dikin. Li ser yanî kesid di kampa de projeyên din hene wek em bîra dikolin meselen projeyên din hene di meselê xwendinê de yanî di hemû beşê alîkariyê de karî me heye ji deh sala de di Bakurî Sûriyê de di Rojava de û derveyê Rojava de. Dikarim bizanibim kî alîkariya we dike yanî fondên ku alîkariya we dikin Kî ne? Kî piştgiriya we dike? Belê, spas. Fondê di dest me de di salê dawî de 35 milyon dolar bihar fond standî. Ev fond ji dewletên xerbî ji me re tê. Em ortaxîk me dîrekt wan mubaşer heye bi hikûmetê Emerîkî re. Em ji wan dîrekt distînin. Ji hikûmetê Frensî em dîrekt ji wan distînin û hikûmetên din jî xerbî û fondinî di jî heye. Em rêxistinê di navnetewî êd ji van dewletna fondê distînin. Bi wana re jî ortaxî me heye û ortaxiyê sereke jî bi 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 UN re ye, karî me bi UNICEF re heye. Bi WHO re heye, bi IOM re heye, WFP hemî wekalat el-Umam el-Muttehid ê di hundir Sûriyê de kar dikin li bakurê Sûriyê li ciyê dervayî kontrolê rejîmê ortaxî me dîrekt bi wan re heye û ev jî yanî ev ortaxî astê wê bilind e. Yanî ne hêsan e ku rêxistinek bigihê di alî teknîk de dikaribê dîrekt fond ji hikûmetê Emrîkî û Ewropî bistîne yanî ev yanî astê ortaxê em giyandine û di pêşerûdê jî pêşerojê de jî planê me hene em karibin li dewletên din cî alîkarî gerek em kar bikin yanî li Yemenê li Ukrayna yanî li her derekî penaber Hûn li vê derê Doktor Şervan hûn li vir 263 hezar penaberên me yên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hene. Qet planeke we projeyeke we heye ku hûn ji bo wan jî kar bikin? Ev 10 salê derbas bûne timî ji me re yekem girîng bû ge em li hundir Sûriyê li Rojava û dervayê Rojava kar bikin. Me hinek projeyên biçûk me çêkirin li Hewlêrê, li Dêlokê lê ewna projeyên biçûk bûn û di pêşerojê de yani em ê karibin karê xwe berfireh bikin. Li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çend kes li gel we kar dikin? Belê. Ev sê salê dawî 4000 karmend li hundir Sûriyê bi me re kar kirî. Her tim yanî hejmar naverê 500î heya 1500 kes bi me re kar dikir li ev deverê erê li hemî deveran yani. Gelekî spas baş bû baş bû kerem ke doktor kerem ke. Erê lê yanî normal em li karê me li ser medyayê hindik e yanî em gelekî belav nakin. Kêm derdikevin ji ber wê yekê dema ku ev mesele derket min bi hevalên xwe yên producer re min got divê em Doktor Şervan bikin mîvan ji ber ku bi rastî di medyayê de kêm behsa yanî rêxistina bihar tê kirin û zêde ne medyatîk e. Em karê xwe li dervayî medyayê dûrî medyayê dikin. Kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min û ku te ev tişt eşkere kirin. Doktor Şervan Îbiş rêveberê rêxistina bihar ji Dîlokê mîvanê min bûyî. Spas, spas kak Dilbixwîn, spas.